Peki Esad niye sana yardım etmiyor şu anda? جێگرێ سەرۆکوەزیرە تورکیە بۆڵاند ئارێنج دەهڕۆژە یەکشەمێ رەخنە لە پارتیەکیتیا دموکراتیک لە سووریە پەیەدێ کرد. لە گۆری وی ئەو رەخنە هاتن ji ber got peyedê li milê rejîma Sûriyê rawestiya û ji ber avakirina peyedê ji kantonan re li Bakurê Sûriyê. Amaje kir got Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD daxwaz ji Tirkiye kir got alîkariya hêzên berevînkarên Kurdî li Kobanê bike. Ev yek hat dema serdana Boland Arênc û Serokvezîrê Tirkiye Ahmed Davutoğlu bo Borsayê bi helkefta cejna Qurbanê. Arênc çend pirsan kir. Çima rejîme parastina we nekir. Ji ber çi sivîlên Kobanê berê xwe nedan bajarê Hisêd Çayê lê hatin Tirkiye û daxuya kirin got çavên Kurdên Rojhilata Navîn û Dunyayê bero Tirkiye ve ye û eger sêwanek ewlehiyê hebe ji bo Kurdan ew sêwan Tirkiye ye. Arênc got hinek Kurdên Sûrî şaştiyek kirin dema golaliyê rejîmê man ji dêvla opozisyona Sûrî û got van kesan derfetê ji bo xwe bikar anîn û li milê yê got tîrafê bi wan nakin sekinîn beramber hinek serkeftinan. Arênc raghand got rejîma Sûrî piştgêriya Partiya PYD nekir dema gorêxistina Dewleta Îslamî nêzîkî Kobanê bû. Kobanê ya got derdora hezar şervan tenê tê deman û bêhtir ji 200,000 kes koçberî Tirkiye bûn. Boland Arênc pirsiyar kir. Kanîn kantonên we, kanîn hêza we ya leşkerî rûberûbûna rêxistina Daişê de. Eger we vê hemûyî nas dikir, çima we dijminatiya Tirkiye dikir? Ji ber çi hûn li aliyê Esed man û armanca we avakirina dewletekê bû. Kesê zalim bê rastiyê nabêje û mirov nikare baweriyê pê bide. Hêjayê gotinê ye got aliyên Kurdî wek Encumena Niştimaniya Kurdî û Salih Muslim û Asya Abdullah ji Partiya PYD daxwaza alîkariyê ji Tirkiye kirbûn ji bo Kobanê. Lê di hevdîtina serokê PYD Salih Muslim bi istixbaratên Tirkî re mît. Ji Salih Muslim re hat gotin got divê ji siyasetên xwe yên berê vegerin û têkiliya xwe bi rejîma Esed re qut bikin got ew bûn sedema tişta bi serê Kobanê ve hatî. û divê bi serê xwe tevgerê neke û Kurdên din jî bi xwe re bikin şirîk û nema peywendiyê bi PKK re bike. û eger PYD van mercanpêk anî dibe got Tirkiye pê re bide û bistîne. Hêjayê gotinê ye got serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan raghand bû got ew nahêle Kobanê bikeve destê Daeş de û got ez dibînim ev xapan dineke û tiştekî dî nabînim. Bo programa Ark Bahar Derwîş.